Hevsengiya tirsê û agirbesta bêhêvî. Felemez ulu. Şerê çil rojî ku di navbera Îran û eniya Îsraîl-Amerîkayê de qewimî, ji sînorên şerekî herêmî derket û veguherî krîzeke gerdûnî ku hevsengiyên jeopolîtîk hejandin. Ragihandina agirbesta du hefteyî, her çend wekî pêngaveke dîplomatîk xuya bike jî, di rastiyê de ne encama lihevkirinekê, li encama westandina stratejîk a her du aliyan e. Di vî şerî de têgeha serkeftinê ji pênaseyên klasîk dûrket. İsraîl bi pergala xwe ya parastinê ya ku sedî notê êrîşan pûç kirin, serkeftineke teknîkî nîşan da. Li Îranê jî bi derbasbûna sînorê tehdîda rasterast û lêdana binêsaziyên stratejîk nîşan da ku polîtîkaya Amerîkayê ya rêgiriya herêmî şikestiye. Bandora vî şerî li qada navneteweyî bi taybetî li sê qadan xwe da der: enerjî, lojîstik û polîtîkaya blokan. Ji ber metirsiya girtina pêngava Hurmuzê ku sedî bîstê nefta cîhanê di wir re derbas dibe, bihayê bermîla neftê di nav 40 rojan de rekora salên dawî şikand û enflasyoneke gerdûnî ya nû da dest pê kirin. Di heman demê de ev şer bû sedem ku Rusya û Çîn di çarçoveya hevpeymaniya Şerqê de piştgiriya xwe ya lojîstik û sîber ji bo Îranê zêde bikin. Ev rewş nîşan dide ku rojhilata navîn careke din veguherîya qada herî germ a şerê sar ê nû a di navbera Washington û Pekîn Moskowayê de. Aliyên şer di vê pêvajoyê de destkeftiyên bi bihayê giran bi dest xistin. İsraîlê karî li hinek baregeyên mûşek û navendên lojîstikên Îranê li Sûriye û hundirê Îranê bixe, bi vê yekê asta xwe ya gêiştinê îspat kir. Amerîkayê jî bi şandina fîloyên xwe yên behrê û pergala parastinê ya tehadî hebûna xwe ya herêmê careke din wekî çavdêrê yekane ferz kir. Lêbelê Îranê jî di berdêla zerarên binêsaziyê de prestîjeke mezin di nav eniya berxwedanê de bi dest xist û nîşan da ku ti nuqteya li İsraîlê êdî ne di ewleyê de ye. Ev yek ji bo Îranê di danûstandinên navneteweyî de bûye karteke nû ya zextê. Lêbelê di binê vê tabloya mezin a stratejîk de ye ku herîzê de nirxê vî şerî da gel bû. Rewşa gelê li herêmê ne tenê wekî zerara canî, lê wekî hilweşîna civakî divê bê nirxandin. Li Îranê ji ber dorpêçên nû û lêçûnên şer, nirxa pereyê neteweyî sedî sî da ket û Çîna navîn berbixizaniyê ve bir. Laliyê İsraîlê jî tirs û fikarên mayînde bûne sedema koçberiyan û rewestana sektorên wekî turizm û teknolojiyê. Agirbesta çarde rojî ji bo gelan ne aştiye. Lê tenê demeke kurt e ku birînên xwe bipêçin berê ku fîşekên nû bi asîmanan bikevin. Analîzeke rasteqîn nîşan dide ku her çend serkirde li ser maseyan agirbestê rakênin jî travmaya vî şerî wê bi salan di bîra gelan de bimîne û hêrsa di navbera civakan de hîn kurttir bike. Ji bo ku ev agirbest nabe tenê navbereke ji bo rawestandina çekan be, divê li şûna vebijêrkên leşkerî modelên dîplomatîk ên piralî bên be pêşxistin. Wekî alternatîfa herî xurt, pêwîstî bi avakirina mîmariyeke nû ya ewleyiyê ya herêmî heye. Ev yek bi nûkirina peymanên nukleerî yên ku her du aliyan razî dike û bi danîna sînorên sor ên li ser nedestwerdana hundirîn pêkane. Di heman demê de veguherîna herêmê ji qada pêşbaziyên leşkerî ber bi qada girêdayîbûna aborî ve dikare bibe garantiyek ji bo aştiyê. Projeyên mezin ên enerjiyê û xetên bazirganiyê yên ku hemû dewletên herêmê jê sûd werdigirin, dikarin kîn û dijminatiyê veguherînin berjewendiyên hevpar. Di vê çarçoveyê de navbênkariya hêzên sêyemîn û xurtkirina dîplomasiya gelan dikare zextê li rejîman bike ku çavên xwe ji şer bigirin û ber bi geşepêdanê ve vegerînin.